Pênc hevalê vê re heval Evîn, ew jî hevalekî dîrokî bû, emrê xwe di nav vê rêxistinê de derbas kir û li Parîsê dîrok nivsand. Em di kesayetê wa hevalna şeş hevalên me yî şehîd û şehîdê azadiyê em tevayî bi bîr tînin, bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Hevala destpêkê jî gotin, Yanî hevalên şehîd wek hevala Sekîne, di kesayeta hevala Sekîne de hevalên li Parîsê yanî du grûpê me bûne hedef. Kesayeta hevala Sekîne bû hedef. Hevala damezrandina Partiya Karkerî Kurdistan, pkk, Partiya Azadiyê. Eşrê çavê min dîrana Xwedê ye Weke barana barînê ji bo baranê nasekine. Bi lêgerîna di xwe de bi cî nabe her dem rêwî bû. Şop dihişt li her rawestgehê dibû nîşana nîşangehan. Wateya gotinê nexşa jiyanê. Ew şerê dastana vejînê bû. Marîfeta ku raborî û dahatû di heman temenî de bi cih kiribû.